ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن هن جوي بر حسبكن في حسبك هركو شيرين ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن هن جوي بر حسبكن في حسبك هركو شيرين من بطاويل دارستاني بلاويل لستكو سيراني ورن زارك نو ديلاني ورن زارك نو ديلاني باي هسبك آوي هذا للسر صحني هسبك آوي Çiçeğe erişimin kirin. Merhaba Kalu. Watu derketi spora seresbe. Belki jî biryar davet bişiyana xwe bi ser û ber bike. Ev qereperek giş ji bo pelekî andı pelane. Yan jî sisê. Yan jî... Yan jî bi sedan heye. Xweş e. Ez jî ez dikim. Ez per ji destê me dikevin. Neha zarokno, îro rojeke taybet e. Ev roja herêma heriyê. Salvegera rizgariye ye. Wê dibistan tatil Ha? İro ji roja pakıja herêma heriyeyê. Baş dizanim ku hûn ê ji dil û can aliyê me bikin ku ji bo em van pelan bavêjin. Tewîro? îro ev ecelej bo çi ye? Ez jî... û ne ji kîşî? O elim jî yek ji we dê pir bextewar bibe. Berê berê kîskê xwe tije per bikû were wê bafirokê qezer bike. Haylo. Wey. Başı? Pir baş e. Skemilik ye. Pir baş e. Wey. Çi bafrokek xweşik e. Baqil beş xure hespkê avê. Wê bafrokeş bir bikî wê baş be. Ew a me. Wow, wisa ye? Kêj were go. Haydi tem. Ha? Em ji vir erin. Haydi merhaba. Awayê diçin. Awayê, ez ê alîkariya te bikim. Em ê her duyan jî bişeqizînin. Bi se te bibînin. Ha? Bel haydi. Hey Benny. Sağ bir Benny. İnca. Min derziya durine danî ku.
Hîn bilind. Hîn bilind. Ay! Çima, sağ bin zarogno. O zarog pirce hatine. Spas teresis Marco. Spas! Ew bafro, pir xweşke. Erê wê ev bafrok be be. Li weriyeke ye. Ziyali de. Hoppala. Tatit, hûn her du derjê berdin, nikarim me. Bi se tê bibînin. Erê, hîn me dev jê bernedaye. Hey! Hey! Aldar be! Hela, hela. Hey, Bak. du! Wam şun da bidemin. La, qedhiyen. Serkeftin zarogno. Em dawye bibînin. Zekiya! Yekî çi hîlekar e. Acele bike, heya pir dereng nebûye divê em wî zeft kin. Pir dereng e. Te karekî baş kirinatsî, tu pir beza bûyî. Az were, bafroka we gişaye. Hûn çawa dixwazin wisa pê bilîzin. Spas dikim maşe kovîbek. Ev ne heqe? Hîleketin nav vî karî. Zarogno hûn tam hîlekarin. Em jî dikarin biceribînin. Bir tek kızın cıvık. Yine hûn nizanin bafrokeke jî bipirînin. Haydi, haydi em biçin. Heya em li vir li vê temaşe dikin, em herin karin heye girîngtir bikin. Karê me heye? Erê, erê. Dayde biçin. Hey, hey tu. Deb şwe berde gidiker. Hey. Ve bafroke bir şun debine. Yoxole, nazi. Oh, serê wî dibelê de hespikê avê. Acele bike, kîsê Kîsimi, çipe atî. Ez bu haberi zanım. Away nazi, dî zeft bike. Eferim hespikê avî. Hespikê avê. Haydi bikşin. Te pir wêrek bûyî hespikê avî. Ev term tam li gorî te ye. Xebateke tîmê a pir baş. Hepsi.
Vah vah. Mirov dibêje qey pir pîs serma girtiye. Oh xweş bû. Tu herî hinekî rakevî dê baş be. Lêberî tu herî tiştekî têjespikî avî re bigot ta tu nebû. Spas dikim. Öpşü. Belkî jî ew tiştekî ji spasiyê bêtir heq dike. Ne wisa? Bafrok. Aşte. Bila bafrok iştara be. Bi rastî jî êdî bafrok a min e? Erê. Here xwedê bikim ev bedawiya karên wê gêşkî. û roja paqijiya herêma heriyê qediya. Dê başe zarokino. Ez bêm qey çiş destê me hat Ez mekir. jî dikar bifirînim. Çawa. Ev ê bibe bafroka Lê komê. dîsa jî divê tu lê miqatebî bafrokeke li hewa dibe ku bi talûke be. İlim jî wexta dinya bi babe. Erê. Bi telaq rast e. Bê alîkariya hosteyan. Her du jî wek Her du jî wek me ne. Tamam, pêdiviya me bi alîkariya te heye. Galo. Tu min binêriye. Hey hespe avî, tu pir baş bafrokê dibirînî. Pir baş. Xeba te komê a pir baş e. Haydi hespe abi iyice dora min e. Bu piştî te heye. Amin. Du işi amin. Taliha talişiyas. Ha? Bese o pas bese.